ها پشتی وی بریارا پککی و چه ببل ترکیه و باکوری کردستانی به تایبەتی لە پەرلەمانتۆیە و دەستور بێ گوهرتن کو بحثا مها ده تکرنج بۆ وەیەکێ راستی ایرو روژێکی دیرۆکیە ون زانن 52 سال بەری PKK 1978 دا هاتە ئاواکردن تکوشینە پر گران دا توی 52 سالی لە هەر چار پارچەی کوردستان شەرمەشان دەما گوێم هاتنە ئیرۆژی گۆرا ڕەوشێ و 27 سباتê برێز عەبدوڵڵا Öcalan ji İmralı peyamek weşan got em dê çek daynin û em dê PKK fesken. Tabii dest dîtin hevdîtinê kir hûn zanin nehêmeyê da jî PKK daxuyaniyek da gome kongre xwe donzdemîn naberê 57 gulanê çêkiriye me du alî kongre çêkiriye ji bo ku derfetê alî ewlehî da tengasî hebû بەردەمامە کورتان وان تشتان دزانن دخوازم wê bizanibim destûr di nava parlamentoyê de tê guhertin Tabii piştevî qasî êdî em bêjin 27 Sibatê da Birêz Öcalan çi gotibû aşîtî û civakekî demokratîk niha wisa dixuye got aşîtî dema got PKK biryara xwe da êdî dest pê kir îro pê da jî civakekî avakirina civakekî demokratî çünkü piştê vî peyama îro ji xwe hevserokê hem hevserokê komara Birêz Erdogan û hem jî dinê dewletê em bêjin dinê jî û efkan alayê Mehmet Ûçme ewan jî daxuyanî da got îro pê da jî dê alî demokrasî da alî hiqûqê da alî yasayê da dê reformekî berfire çêbibî û hêviya me jî ew e dê ew reform jî bê parlamentoyê parlamentoyê da jî 60 wekîl heye ew wekîl jî gereke biryara got ketiye ser milê wan bînin tenê parlamento terê nake sazî em bêjin bajaran welatê sivîl meslekî sendîqa hemî biryar dikeve ser milê wan got Türkiye alî demokrasî ve alî em bêjin hiqûqê ve Türkiye wisa ava bikir îro pê ve jî êdî ev bar dikeve ser milê van saziyan û partiyan û ser gelê me li parlamentoyê te zemîne te amadekarî bo vê qonaxê hatiye kirin Belê heta îro amadekarî hatiye kirin komîsyon tu ew de hem em bêjin raporê partiyan heye her partî nava xwe da xebatek kiriye got rojek hewa da çawa bikin çi rê û rêbaz bişuxulînin xebatê partiyan heye ez bawerim demek nêz da jî ev xebat dê bê serhev û bê em bêjin zemîna parlamentoyê û zemîna parlamentoyê da bêdîtin ev tişt henekî em bêjin dê berdewam ke yani karê îro sibanîne tiştekî gelek girîng e û geleke tu şaşîtî û kêmasî çê nebî tivê awayê da gav bi gav dê pêşrav çê